Şe. Belê, hûn dizanin car cara ez ji we re surprîzek amade dikim. Îro jî dîsa surprîzek me heye. Temaşevan nêja îro mêvanek me yê gelek ezîz bi me re ew bibe. Bîstek din ez ê gazî wî bikim. Bi rastî jî ez bêjim ew hem hevalê min e hem jî dostê min e. Em ji nêz ve hevdu nas dikin. Ji Diyarbekir tê heya tê Entabê û dibe mêvanê me. Em gelekî kêxweş Kêxweş in ji ber viya jî. Bi rastî ez bêjim gelek sal e bi muzîkê re jî mijûl dibe. Ew bi xwe jî wek min pêşkêşwan jî, nivîskarê jî, em bêjin lîstikvanê jî. Dema ku min navê wî got hûn ê ji xwe zetî nas bikin. Hûn klîbê wî dizanin, dengê wî nas dikin. Ez dixwazim ewlî bila hevalê me dengê muzîka wî bişînin hundir û em gazî mêvanê xwe bikin. Bi hev re kabla muzîk were ewlî. Belê temaşevan nêja hunermendê hêja Ferat. Wey her bijî, her bijî saet xweş, ser çava hatî, keremke rûne.